Silav, roj baş, hevanno hevdar merkez başe. İro 14 İloneye, saat 11 ve godi saata Avrupa'ya. Rawşanek tevlihe ve bitaybeti la Rojava Kurdistanê Sûriye li ser teşvîqa dewleta Tirkiye hêzên girêdayî Şamê dem bi dem êrişê ser hêzên Quweta Sûriya Demokratîk dikin, qesedê dikin. Beriya 4-5 roja şer çêbû, şerekê dijwar bû. Yani her du alî hevû du sûcbar dikin. Lê em dizanin ku di piş perdê dewleta Tirkiye heye, zorê dide ser hikûmeta Şamê ji bo hinekî provokasyona çêbike. Aynı tişt îro pêkatiye vê sibê pêkatiye hêzên girêdayî Şamê êrişê ser Quwetên Sûriya Demokratîk qesedê kirin. Abdullah Öcalan ji êl û eşîrên Ereb re ji kesayetî Ereb re nameyekê şandibû. Naveroka namê îro eşkere biye dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Ew jî em hema dest pê bikin. Wekî din çend nûçe hene jinekê Kurd hatiye revandin ji aliyê hêzên girêdayî Şamê ve Tayyip Erdoğan xwe îfade kiriye dîsa li ser pêvajoyê. Divê yani veger tuneye em ketine ser rêyekî dereqê pêvajoyê de me bedena xwe jî, destê xwe jî, her tiştê xwe jî me xistiye binkevir êdî em jî venagerin. Ama pêvajoyekê çawa ye? Di dawiya vê pêvajoyê de heq hukûqa Kurda, mafê Kurda ê netewî ji qas wê were garantî kirin ew meseleyekê din e. Çareseriyekê li gorî hişê Tayyip Erdoğan elbet Kurd qebûl nakin. Em nemane ser Tayyip Erdoğan, ser hişî wî, ser mêjiyê wî. Em mecbûrin li gorî hukûqa navnetewî tev bigerin. Em mecbûrin milletê Kurd weke neteweyekî qedîm ê rojata navîn em pênase bikin û daynin ser masê ez dibêjim müzakere jî îcab nake. Elbet müzakere îcab nake. Heqê hemî milletên li rojata navîn çi ye ê Kurda jî divê ew be. Welatê Ewropayê jî ji bo Filîstînên ha çi dixwazin? Pergaleke du dewletî dixwazin. Ya aynî tiştî ji bo Kurda jî wê were xwestin ama hêdî hêdî daw û doza Kurdan di van salê dawiyê de bêtir ketiye rojevê. Ê Filîstîniyan pir daha kevne. Mesela Yaser Arafat carekî heftê û çara da bawer dikim li neteweyek bî xwe îfade kiriye li ser navê Filîstîniyan. Carek jî têbîra me ez bi xwe çûm avahiya neteweyek bî bûm şahidê axaftina wî. Sala 93 bû, 94 bû baş nayê bîra min. Dîsa hat li neteweyek bî avahiya li Cenevrê xwe îfade kir. Yani êwan ew zû da di rojevê de ne. Wextê ku hê dünya alemê behsa hebûna Kurdan dikir, şerê Kurda hê nû dest pê kiribû, şerê nasîna netewa Kurd, Filîstîniyan zû da xwe de bû nas kirin. Ji me heminekî dereng ketin, lê dîsa jî ez dibêjim qey di demên pêş me de dawa me jî di paralelê dawa Filîstîniyan da wê pêş bikeve. Mesela dawa Filîstîniya xirab kirin, rezîl kirin. Ji meşruiyetê derxistin. Bi hebûna Hamasê, Hizbullahê, bi çêkirina rêxistinên tundrew, dawa heq, dawa meşru ya Filîstîniyan heqeten xirab nîşan da. Tirsa Kurdan ew e ev dawa wan jî wisa bibe. Mesela dewleta Tirkiye pir dixwaze. Rêxistinên tundrew yên îslamîst derbixe, mîna ku ew jî dawa heqê Kurda dikin, bi vî awayî di qada navnetewî de em hinekî xirab, îmaja me xirab bibe. Ana îmaja me Kurda, îmajekî modern e, nûjen e, seküler e. Veya zorê dewleta Tirkiye diçe. Yani îdeolojiya me ya îro ya ku li Rojavayê Kurdistanê pêkitê di astiyekî pir bilind ya medeniyetê de ye. Ve keviya jin û mêr bigire heta pergala perwerdegiyê her tiştî de. Ha sedî set tam hê nayê pêkanîn, ev jî kêmasiye me ye. Herçend em bixwazin jî mantıqa me destûr nade. Mantıqa me jî em milletekî rojata navîn in hevan. Divê em rastiya xwe qebûl bikin. Yani em jî pir ne divê astiya demokrasiyê dane. Me hîn ne hemandiye demokrasiyê. Kêmasiye me gelekin weke civak dibêjim. Yani nehat tu destûra bingehîn ya Swîsrê bibî li Rojavayê Kurdistanê bi cihî bikî jî di pratikê de pêk naye. Zehmet e. Tu bînî Tirkî jî Tirk jî nikarin pêk bînin. Yani em wextê xelkê rexne dikin divê em xwe jî rexne bikin.
Yani mantıka me ne diye astı da ku em demokrasiya İroin ya medeniyeta İroin de pratikî de pek bine. Ji bo xweş dibêjim ha. Ez nabêjim demokratê herî mezin ezim. Yani were bisekine ez jî canan demokrasiyê datînim kelekî. Yani yani ez nabêjim ez demokratım û herkes anti demokrasiye, anti demokrate. Na çi dibêjin? Demokrasî anti demokrasî. Mirovekî demokrat û mirovekî çi dibêjin jê re gotinekî heye. Berova jî gotinê demokrat çi ye? Despot bêjin. Tamam hadi. Ez xwe re nebêjim despot lê ez însankî halê xwe de me ya. Behsa xwe nekim. Ez baş bim çi, baş nebim çi. Demokrat bim çi, ne demokrat bim çi. Yani bi min av germ û sar nabe. Yani bi min mesele hal nabe. Çünkü ez biryar nadim. Bi qedera kesekî nalîzim. Di derheqê siberoja xelkê de biryar nadim. Ji ber vê yani demokratîk bûna min û nedemokratîk bûna min bi kêrî tiştekî nayê. Ha bi kêrî çi tê? Ez vê derî wextê xîtabê we dikim, malbat li min temaşe dikin, zarok li min temaşe dikin. Elbet karakterê mirovan, axaftina mirovan, kesiyetiya mirovan wextê ku demokrat be, bandor li malbatê dike, li civakê dike, li ciwanan dike. Tabii wan alîye da elbet însanê ku xîtabê temamê civakê dikin dibe hinekî li xwe hayedar bin. Ji hin tiştan serwext bin. Çi dikin divê zanibin. Yani mühim e. Divê em kurmancî herî hêsan biaxivin. Vê sibê di bernameya heftename de lezgîn botan mîvanê bû wekîlê mêvelê niha berpirsyarê platforma zimanê Kurdî ya li Ewropayê sohbetekî me pir xweş çêbû. Ez imkan bibînim, ez ê vê derî de parve bikim, montaj bikim, parve bikim. Ez dixwazim hûn lê temaşe bikin. Tiştê pir balkêş dibêje, tiştê xweş dibêje. Ne tenê bernameya me ya vê derê jî ez dixwazim lezgîn botan wekî berpirsyarê platforma zimanê Kurdî li Ewropayê tespîtî wî balkêş hene ez dixwazim bibe mîvanê bername me ya YouTubeê jî vê derê bi vîya we me ew vexwend. Baş e? Yani ez dibêjim mühim e. Çünkü problema me hevanno li Ewropayê nesla sêyemîn çêbûye. Tê bîra we mesela karkerên ku di salên heftê de hatine Almanya, hatine Ewropayê dixebitin, zarokê wan çêbûne niha tornê wan çêbûne li Ewropayê. Meru çawa bikaribe biparêze civaka xwe li ser piya bigire? Dibe tekîliya me hebe, mektebê me dibistanê me hebin. Dibe ev zarokê me nesla sêyemîn dibe ji kurmancî hez bikin. Ya hez nekin dibin Alman, dibin Fransî, xilas dibin. Yani em tune dibin. Piyasa me ya aborî jî tune ye. Bi vê piyasa aborî em civaka xwe mecbûr bikin ku were nava piyasê bi xêra vê piyasê Kurdî fêr bibe. Ew piyasa me jî tune ye. Aliyê me rewşenbîrî jî maşallah temamî bûne Tirk, bûne Tirkî. Çapemenî medya me ya Kurdî jî tune em zarokê xwe, ciwanê xwe teşwîq bikin were navê bixebite. Çi hev rewşenbîrê me mane jî ew jî bi Kurdiyekî wisa tevlihev daxifin û zarokê me tirsin. Malbatê me jî dibêjin ya ev çi Kurdî ye? Mero jê tirse. Em çi bikin? Kesî ku xîtabê civakê dikin êmîna me dibe em Kurdiyek hinek hêsan, Kurdiyek civakî em bikaribin bikar bînin. Em çavê xelkê netirsînin ya. Mesela canan hin ji we hevalan ji me re dinivîsînin dibêjin mamoste te ev gotin çima Kurdiya wî heye te çima Tirkî bikaranî, te çima Erebî xistiye navê. Ya ez hewl didim insana netirsînim. Ez hewl didim Kurdî bi insana bidim heskirin. Derdekî min ê wisa heye. Yani tenê xeber bînim pêşkêşî we bikim ew têrê nake. Yani misyonên me yên cuda hene. İşê me zor e ama em ê bi ser bikevin. İşê me zor e hevanno. Ez pêşî nameya Abdullah Öcalan ya ji bo êl û eşîrên Ereb bixwînim hevanno. Ez hemaviya bînim ser ekranê bila wisa bimîne. Yani işê me nerhet e. Bi taybetî li Ewropayê, li bajarên cudayê Tirkiye,
انزانم پرگالا اسیمیلاسیونه هری زیده لباجارین ترکیه به باندوره لسر کچو خورتین کردان یان لولاتین اوروپای و یا جی مجاره که مرود کاره نقاش بکه ها یعنی انسان تین استنبول انقره زیده تر زودتر کردیش بیرد کن یعنی یل اوروپای ویا وندکارم بنویسینن Abdullah Öcalan peyameke nivîskî ji Şêx û Rûspiyên eşîrên Ereb re nivîsand bi taybetî heremên Cizîr Dêrezor Reqa Tebqayê re şand dibêje piştgiriya we ji bo Qesedê watiyekî pir mezin e. Abdullah Öcalan di peyama xwe de da zanîn divê Kurd û Ereb bi hev re bijîn. Ez piştgiriya xuşk û biratiya yeketiya milletê Kurd û Ereb dikim xwedî bingeha dîrokî ye. Peyama Abdullah Öcalan ji êl û eşîrên Ereban re bi vî rengî ye. Dostên hêja destpêkê ez bi kêfxweşî hezkirin rêzdarî we silav dikim yeketî û piştgiriya we ji Kurdan re li ser bingeha pergala netewa demokratîk xwedî watiyekê mezin e. Hûn bi vê yeketiyê bingeheke dîrokî ya nû ya xwedî baweriya bi tekîlî û hevbendiya di navbera milletê Ereb û Kurd de ava dikin. Di dilê dîrok û boriya wê de di navbera her du gelên Kurd û Ereb de tekîlî hene. Di kurahiya dîrokê de her tim dostanî biratiya di navbera gelên Ereb û Kurd de li pêş bû. Heta vê dostaniyê di dema derketina İslamê û belabûna wê ya bi serkêşiya Pêxember Muhammed de hişk û piraniya Kurdan bi hêsanî tevlî ola İslamê bibin. Sedema sereke tekîliyên xurt ên di navbera her du gelên Kurd û Ereb de ye. Ev tekîliyên xuşk û biratiyê yên di navbera her du gelan de piştî İslamê bi çend sed salan berdewam kir û bi pêş ket heta îro. Ev yeketiya ku hûn îro di nava xwe de birêve dibin, jaliyek ve dîrokî ye jaliyê din ve jî civakî ye. Her wiha xwedî bingeha siyasî ye jî. Lewra ev helwest yeketiya li Sûriyê xwedî giringiyeke mezin e, xwedî watiyekî mezin e. Ez piştgiriyê didim xuşk û biratiyê, piştgiriyê didim hevbendiya gelê Kurd û Ereb çimkî bingeha wê ya dîrokî heye. Li ser vê bingehê me xwe bi pêş xist, me perspektîvên li ser bingehê xuşk û biratiyê û netewa demokratîk ava kir, divê hemû wek hev bin, azad bin, bi hev re bijîn. Xwe bi rêve bibin bi hev re. Divê li ser vê bingehê wekevî edalet were ava kirin. Divê Kurd û Ereb bi hev re bijîn. Ez jî bi piştgiriya we ya ji bo Qesedê ez giringî didimê ez pêva girêdayî me. Piştgiriya we ji Qesedê re xwedî giringî watiyekê mezin e. Dostên hêja hûn dikarin roleke giring û dîrokî di avakirina Sûriyeyeke demokratîk de bilîzin. Sûriyeyeke ewle, yekgirtî, adîl. Hûn dikarin tê de rol bilîzin di avakirina Sûriyeyeke nû de. Gelekî mühîm e. Ereb, Kurd, Sûriyan Asûrî her kesê li ser vê axa pîroz de jî ji bo vê biratiya dîrokî tev bigere. Ez bi vê hêvî û baweriyê we hembêz dikim carekê din we tevan bi rêzdarî silav dikim, di jiyana we de tenduristî, sehetekî sax, serkeftinê dixwazim, silavên dostane û biratiyê. Abdullah Öcalan ji girtîgeha İmraliyê 28 meha heftan 2025 yani meha tîrmehê 28 tîrmehê 2025 beriya meh û nîvberê nivîsiye. Hevanda. Ev bi vî şekliyê ez aniha basa şer bikim. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ragihand ku komên çekdarî yên girêdayê hêzên Sûriye îro serê sibê êrişê pêgehên wan ên li gundewarê Rojhilatê Dêrezorê kiriye. Navenda ragihandinê ya hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê di daxuyaniyê de diyar kir êriş vê sibê saet di nihan de pêkatiye. Hêzên wan ên li nêzê pira Eşarayê li Dêrezorê ew jî nêzîkî bajarokê Derencê ye, ew bûne hedef. Hêzên Sûriye Demokratîk destnîşan kirin wan dest bi tedbîrên pêwîst ên meydanî kirine ji bo bersiva êrişê bidin. Destnîşan kirin rûdan heta dema ku ev daxuyanî hatiye amadekirin jî didome. Yani şer û pevçûn heta vê deqê jî hene. Çend roj beriya niha jî li gundewarê Rojhilatê Helebê aloziyekê nû derketibû.
hêzên hikûmeta Şamê êrişê hedefên Qesedê kiribûn, hêzên Qesedê jî bersiv dabûn, di navbera her du aliyan de kuştî hebin. Hevan komên çekdar yên hikûmeta demkî ya Şamê li ser rêya di navbera Dêr Hefir û Helebê de jinekê Kurd ya ji Kobanê revandin. Heta niha qedera welatiya Kurd, jina Kurd kişnine ne diyare. Li gorî agahiyan ev jina Kurd bi navê Heyfa Adil Teyare ji bo serdana xizmê xwe aqrebayê xwe diçû taxa Şêx Mexsûd, diçû Helebê. Li xalekê kontrolê ya di navbera Tel Hefir û Helebê de ji aliyê çekdarên hikûmeta Şamê ve hat revandin. Malbata Heyfa Teyarê bank hemû aliyên eleqedar kir. Bank li rêxistinên mafê mirovan kir ji bo eşkerekirina qedera keçewan hewl bidin, zextê bidin ser komên çekdarên Şamê da ku ew serbest berdin. Ev bûyera revandinê wekî binpêkirineke eşkere ya xalên sissê û heşt ên peymana Helebê tê dîtin. Ev peyman di navbera Meclîsa Giştî ya taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye û komîteyekî hikûmeta demkî ya Sûriyê hatibû imzêkirin, da ku ewlehiya li ser rêyan were misogerkirin. Xuya ye ewlehiya li ser rêyan hê neketiye bin kontrolê. Eger hikûmeta Şamê dest pê bike însanan wisa birevîne, ji otobûsan, ji seyyareyan peyake birevîne veya meselê xirab dike veya provokasyon e. Yani insanan sor dike, insanan diqarîne ji bo ku însan hestiyar tev bigerin û probleman derbixin. Yani eger bu yerek du bu yerê wisa derbikeve millet çi dike, millet isyan dike. Eger problem derbikeve rêj dewleta Tirkiye re vê dike ku ji bo were müdaxale bike. Derdê dewleta Tirkiye ew e, tevlihevî çêbe ew ji werin müdaxale bikin. Yani madem em bi armanca êrişê nikarin bikevîne, wê demê bi hincetên cuda. Niha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan daxife, em hema cih bidin wî ka ew çi dibêje hevanno. Ez vîya rakim. Tayyip Erdogan çi dibêje? Ez ji were bêjim çi dibêje. Yani tiştekî süper girîng nabêje. Yani ew jî Devlet Bahçeli jî, Hakan Fidan jî, hemî revebirên dewleta Tirkiye jî armanca we ew e Kurdan di demek herî kin de bê per û bask bikin. Bê tesîr bikin. Quwetê wan ê eskerî ji wan bigirin. Pergala wan a siyasî xirab bikin. Nebin tu tiştekî hewcê cîranê xwe bibin. Hewcê dagirkerê xwe bibin. Yani êdî di vê çarçovê de daxifin. Yani axaftina wan çi dibe bila bibe. Bila basa şîr û şerbetê jî bike, a muhîm hedefa wan e. Recep Tayyip Erdogan di derbarê pêvajoya nû ya çareseriyê de got, ji vir şûn ve êdî veger tune ye. Erdogan di derbarê pêvajoyê de rexne li dijberan girt, yani kesî ku vê pêvajoya rexne dikin, dibêje di projeyekê dewletê de jî em bi heman têgihîştinê tev digerin. Me bi gotina wisa hatiye lê divê wisa neçe, me bi vê gotinê bi vê şiyarê carnan ne tenê destê xwe hemû bedena xwe xis bin bar. Di projeyekê dewletê de ku me salekî berê ji bo çareserkirina pirsgirêka terorê ya nêzîkî 5 salî ya li welêt dayê dest pêkirin, em bi heman têgihîştinê tev digerin. Di sala dawî de me hemû hewldanên ji bo têkbirina pêvajoyê pûç kirin. Yani hemû hewldanên ji bo têkbirina vê pêvajoyê, yani kesên dijber divê me pûç kirin. Baweyekî bi sebir, baldar, samîmî bi uslûbek ku 86 milyona hembêz dike, em pêvajoyê ta bi ta dihûnin. Em bi hevkarê xwe yên tifaqê re di nava lêhevkirinê de ne. Di nava piştgiriyekê tam da ne. Ez bar dikim behsa MHP dike yani. Behsa me nake yani. Hevkarê wan ne emin. Em dixwazin dîwarê terorê yê ku di navbera endamên milletê me de hatiye avakirin bi temamî hilweşînin. Em 86 milyon bi hev re ber bi siberojekê aram, bextewar, aştî, biratî ve em bimeşin. Em gav bi gav ber bi aramiyê ve ber bi armanca xwe ve diçin. Bêbext çi dibêjim bila bibêjim.
em bawe ki be istikrar gav bi gav ber bi armanca xwe ve dimeşin. Bela herkes vê bizane be û fehm bike. Yên ku bi dehên salan e fêr bûne ku siyaseta navxweyî û dervaya Tirkiye bi darê terorê dîzayn bikin, eşkere dibêjim vê carê bila vala nesekin. Yani dibe bila xwe newestînin. Ew însanên ku bi darê terorê dixwazin coğrafya me dîzayn bikin, eşkere dibêjim bila êdî xwe newestînin, ew ê negihêjin hedefa xwe. Ez bar dikim behsa welatên Ewropayê, Amerîkayê dike. Qaşo binêrin hevalbendên Tirkiye ê Ewropa Amerîkayê ji wan re dibêje hûn bi darê terorê dixwazin rojata navîn dîzayn bikin. Bi îzna Xwedê ji Ewropê ve paş vegavavêtin êdî tune ye. Çi dibe bila bibe em ê rê nedin rewşekê wiha. Yani rewşek ku bikare be pêvajiyê xirab bike. Dema ku li herêma me sînor bixwîn bi hêsran ji nûva têne xêzkirin, em ê razî nebin. Lîstika perçe bike û bi rê ve bibe cardin ew ê were lîstin. Ez ê vîya dubare bikim hevanivaya tiştê mühîm e dibêje. Yên ku bi edebiyata axa soza lê hatiye dayîn tev digerin, çi qebûl bikin çi nekin. Binêrin. Dema ku li herêma me sînor bi xwînê û bi hêsran ji nûva werin xêzkirin, dibe em ê razî nebin. Tişta ku Tayyip Erdogan dizane û înkar dike ew e beriya sed salan sînor bi xwîn bi hêsran hatin xêzkirin. Ê ku xwîna wan rejiya û hêsrê wan barî tehenê milletê Kurd bûn. Ew hêzên ku îro Tayyip Erdogan li dijî wan de axife, welatên Ewropayê wextê ku hatin bi cetvelê bê ku riza milletê Kurd bigirin, wextê ku Iraq, Sûriye, Tirkiye ava kirin, Kurd kirin çar perçe, hêsrên me barî, xwîna me rejiya. Sînor kete navbera du bira bi ziman dotman. Tayyip Erdogan dibe van tiştan bifikire. Merov ancak bi serarastkirina dîrokeke şaş dikare ber bi aramiyê ve biçe. Tu dîroka şaş hatiye nivîsandin serarast nekî, li ser wê bingehê tu nikarî aramiya ve bikî. Eger te xaniyê xwe li ser bingeheke zayıf ava kiribe, xaniyê te xwe nagire. Tu nikarî qatên jor lê bar bikî. Ji ber vê divê dewleta Tirkiye hilweşe. Iraq dibe bi vî şeklî hilweşe. Sûriye çawa ku hilweşiya dibe bêtir hilweşe. Heta ku hilweşînekî çê nebe, avahiyekê nû nikare were ava kir. Ji ber vê yekê Tayyip Erdogan çi dike bila bike, bingeha dewleta Tirkiye ji ber ku nezexme mehkumê hilweşînê ye. Yani viya ez nabêjim veya ne tespîta min e jî, veya ji bo merû vê yekî bizanibe îcab nake zêde alim be jî. Yani Tayyip Erdogan wextê dibêje em rê nedin ku sînorên nû were ava kirin, bi xwe jî di serê xwe de sînorên nû çêkirine. Ji destê Tayyip Erdogan û rêveberên dewleta Tirkiye were heta Helebê, Musulê, Kerkûkê digirin nava sînorê xwe. Tu di serê xwe de zanî sînorê xelkê dîzayn bikîne Tayyip Erdogan. Ew sînor ne ê te ne, ne ê Tirkiye jî. Milletên li wê derê aramiya wan ya esas e. Hevan tişta ku em difikirin ji avakirina dewletekî bêtir huzura milletan mühim e. Ne wisa? Ji bo huzura milletan, ji milletan re garantiyeke navnetewî lazim e. Serwerî lazim e. Serweriya coğrafyayê, serweriya siyasî, otoriteya siyasî, otoriteya eskerî. Yani merûv bikare be xwe bi xwe biparêze, xwe nehêle berbextê xelkê, merûv kontrola mirovan li ser coğrafya mirovan hebe. Ji ber vê yekê derdê me bi dewleta Tirkiye re ew e. Yani em bi dewleta Tirkiye re bijîn jî vaya têrê nake. Yani dibe em hakimê coğrafya xwe bin. Em naxwazin
Rêveberên dewleta Tirkiye ji bajarên cuda ê Tirkiye werin coğrafya me bi rêve bibin. Vaya ne mümkün e ku em qebûl bikin. Çünkü em ne exmeqin. Em ne kêm aqilin. Em jî zanin milletê xwe bi rêve bibin. Hem jî di asteyekî pir bilind e. Hem jî ji rêveberên dewleta Tirkiye 100 qatî baştir. Ma hişê we qebûl dike însanekî girî zekalî mîna Bilal Erdogan were Bakurê Kurdistanê bi rêve bibe û em jî wisa bisekinin. Ew qas akademisyenê me, rewşenbîrê me, sporê me ê siyasî hene. Ya rabirdûyekî me 5 sala ya siyasî heye me ew qasa şer kir. Ew qas me pergalekê perwerdeyî ya siyasî daye dest pê kirin. Ma çawa mümkün e em razî bin ku rêveberên dewleta Tirkiye ji bajarên Tirkiye werin Bakurê Kurdistanê bi rêve bibin. Hem perwerdeyî bidin me, mektebê me bi rêve bibin û hem jî asayişa me, hem siyaseta me dîzayn bikin. Çawa rıza, çawa dilê we qebûl dike? Çawa vicdana we qebûl dike? Nabe, ne? Nabe. Wê demê dibe em di armancê xwe siyasî de hinekî zelal bin. Hevan na. Armancê me siyasî divê zelal be. Wekê millet, wekê herkes. Armancê me siyasî serweriya coğrafya, yani paytextek me hebe, coğrafyekî wî hebe, em hakimê wê coğrafyê bin, em biryar bidin li ser wê coğrafyê. Muhakkak. Eger wisa nebe, aha ji we re bêjim. Uygur, Kırgız, Türkmen ev ê bînin Bakurê Kurdistanê tijî bikin. Çünkü tu ne hakim. Pergala perwerdeyî divê destê me da be müfredat em biryar bidin. Di mektebê xwe de çi di perwerdekirin, çi nade perwerdekirin em biryar didin. Dîroka me Kurda, dîroka heremê, behsa fezayê dikî, serhîvê dikî, binhîvê dikî, ev derdê me dibe em bi xwe biryara xwe bidinê. Pergala perwerdeyî û ya asayîş. Yê din merût kare hevkar be. Bana da dibe merût taviz nede. Vaktê taviz bidî ne rast e. Çünkü dibe sebebê şer. Îro rêveberê me siyasî eger taviz bidin dewleta Tirkiye bibêjin serweriya coğrafya me û otorîteya me ya siyasî ji me re lûzum nake, sibê dûsibe ciwanê me neslekî nû, nifşa nû were şerekî pir mezin dest pê dike. Wê demê sûcbar em in. Wê demê sûcbar em in. Çima? Çünkü me bi dewleta Tirkiye re me şaş müzakere kir. Li ser bingehekî şaş eger em müzakere bikin, em ji pêşerojê re aramî nahêlin, em şer û pevçûn dihêlin. Ez bêjim qey ev tespîtekî pir muhîm e hevan na. Yani ez pir dixwazim rêveberê me siyasî li min guhdar bikin. Eger em çareseriyeke rast îro daneynin ser masê, bi raqîbê xwe re, bi dijberên xwe re, em ji pêşerojê re şer û pevçûn dajon diçînin. Eger em naxwazin nifşa pêşiya me bikeve nava şerekî, dibe em ji niha ve dewleta Tirkiye re bibêjin arkadaş, em bi hev re bijîn ama yani şertê me ev in. Yani hûn qebûl dikin bikin, qebûl nakin, dişûna ku nesla me ya pêşerojê di nava şer de be, em ji xwe re şerê xwe bidomînin yani. Çima em şer bidin seklandin, madem ki car da şer çêdibe. Yani sedî sed şer çêdibe. Yani sedî sed qet şik û şipa mitine yani. Çünkü nesla were qebûl nake vê rewşê yani. Tayyip Erdogan divê zanibe. Yani behsa terorê dike êwan dewleta Tirkî jî mesele şaş datîne ser masê. Derdê wan ne çareserkirina meseleyê kî. Derdê wan xilaskirina şiddetê ye. Bila şiddet tune be, bila kes êrişê me neke, em ji xwe re huzûra me ew e. Yani dema ku li herema me dibe sînor bixwîn bi hêsran ji nû ve werin xêzkirin dibe em razî nabin. Ev lîstikekî ye. Perçebike bi rêve bibe. Böl yönet polîtikası. Halbuki veye bi salan em dibêjin. Dewleta Tirkiye aynı siyasetê li hember Kurdan bi rêve dibe. Aha mize ene kesê aniye xistiye nava hereketê dişîne Şamê. Yani ene kese bi tena serê xwe diçe Şamê. Kî dixapînin? Diçe Şamê li gorî xwe hevdîtina çê dike.
Yani madem ki onun akwasa dürüstün. Ya insanek hindik zekavi hebe hindik yani peri jabna kezede. Revebrin Rojavay Kurdistanê wextê neçin bi Şamê re hevdîtin çê nekin. Hezar hev ene kesê jî biçe mana wî heye. Yani ene kesê çawa tevê lîstikê. Yani ez bawer nakim were lîstikê de. Mesela aniha Başûrê Kurdistanê jî. Yani hêzên dewleta Tirkiye aniha hewl didin di nava Kurdan de dubendî çê bikin. Pir dixwazin derdorên PYD heqaret li ene kesê bikin. Pir dixwazin derdorên PKK heqaret li ene kesê li pedekê bikin. Li Barzanê bikin. Pir dixwazin. Dewleta Tirk aniha hemî hêz û quweta xwe xistiye dewrê ji bo dubendî ava bike di nava Kurda de. Yani li deverekî wextê we dît ji aliyê pedekê, ji aliyê ene kesê êrişê ser Rojava were kirin, rêveberiya Xweser were kirin, êrişê Mazlûm Ebdî were kirin, hûn bizanibin ku tiliya dewleta Tirkiyeyê de heye. Bi aynî awayê aniha di vê dewrê de ji ber ku nakokî tune nava Kurdan de, yani nakokî heye dernaxin pêş. Ya çû wexta wî ne. Hûn bibînin ji aliyê Kurdan ve jî ji aliyê PYD, Partiya Karkerê Kurdistan, Tevgera Siyasiya Kurd, yani êrişekî ber bi ene kesê û pedekê ve hebe veya bi serê xwe nine. Ve hemî aniha em niva pêvajoyekî pir hesas tane dewleta Tirk heqeten bi civaka Kurd, bi milletê Kurd, bi siyaseta Kurd aniha dilîze. Merû neyvê provokasyonê baş dibe. Yani aniha wexta êrişan nine. Aniha dema müzakere, dema diyalogê, dema qisedanê ye, dema medeniyetê ye. Entegrasyona medenî. Baş e, me çi gotibû tenê pêdiviya dijberên me bi medeniyetê tune ye. Pêdiviya me jî heye. Zemînekî medeniyetê hebe herkes were wê derê. Civata giştiya Netîn Yekbû hevanno roja îniyê bi piraniya dengan biryarekê dan di derheqê Filîstînê de. Li Filîstînê li İsraîlê Filîstînê pergaleke du dewletî ava dibe. Ji sed û nod û sê endamên yeketiya Netewan yani Netîn Yekbû piraniya dengan gotin erê em pergaleke du dewletî dixwazin sed û çil û du welatan dengê erê dane. 10 welat li dij derketine, 12 welat jî bê alîman e. Ev metna pêşniyazê ji alî Erebistana Siûdî û Fransa ve hatiye amadekirin. Pêşkêşî Netîn Yekbû hate kirin. Yani rêve dike ku du dewlet ava bibin. İsrail û Filîstînê. Ev meseleya Gaza çevibe, Gaza jî teslîmê hikûmeta Filîstînê wê were kirin. Hamas wê çevibe, Hamas jî dibe çek û silahê xwe teslîmê rêveberiya Filîstînê bike. Yani bi xwe xwe fesih bike, çek û silahê xwe teslîmê desthilatariya Filîstînê bike û Gaza jî Filîstîn jî wê tev bi hevra weke dewletek. Yani Gaza dibe aydê Filîstînê. Netîn Yekbû wê hin biryara bide. Tabii ev di demên pêş me de ev pergala du dewletî ku piraniya dengan hatiye qebûl kirin wê hêdî bikeve pratîkê. Hêvî ew e ku mesela Kurd û Kurdistanê jî bi vî şeklî hal bibe. Netîn Yekbû denganekî çê bike merû bikaribe pergaleke du dewletî pêşniyaz bike. Yani hem li Sûriyê hem li Iraqê û hem li Tirkiye. Wê demê dibin sê dewletê Kurda. İran ji xwe ew jî wisa be dibe 4 dewletên Kurda. Hêdî dibîne ser Kurda van dewletê di nava xwe de pergalekê kantonal çê dikin, di nava xwe de êdî sîstemekî çawa çê dikin. Yani ez wextê van tiştana dibêjim ji min re nebêjin xewna dibîne. Tiştên mümkün in bina. Mümkün in. Her tişt destê milleta da ye. Yani tu isyan bikî, tu daxwaza xwe bînî ziman dibe, tu daxwaza xwe neyînî ziman nabe. Mesela niha li Katalonyayê sedî pêncî zêdetir însan dibêje em serxwebûnê naxwazin. Tu wextê serxwebûnê nexwazî, yani İspanya nayê ji te re Katalonyaya ser bi xwe ava nake. Divê tu bi xwe bixwazî. Mesela niha beriya 10 sala piraniya ciwanên Barselonî piraniya dibêjim sedî pêncî û pênc serxwebûn dixwestin. Aniha bîye sedî 25.
daxwaza serxwebûnê yani kêm biye ciwan êdî eleqe nîşan nadin ciwan li pê tiştên cuda ne hê em neketine vê rewşê eger em daxwazê xwe ê netewî rast durust şeffaf danê ser masê xweş dibe hevanno ka qezayekî belayekî hebû çavkaniyekî ewlehiyê ragihand ku qezayekî çêbûye li ser rêya hewalî ya Kerkûkê di navbera wesayîtekî de sê kesan jiyana xwe ji dest çar kesan jiyana xwe ji dest daye sê kes birîndar bûne qeza bela jî hene li Kurdistanê hevanno ez dibêjim ew qas bes sê saetên pêş me de ez îmkan bibînim ji wara bültenekê pêşkeş bikim eger nebînim bernameyên ku min çêkirine ez ê wekê vîdeo bi were parve bikim mesela Seydxan Sevinç min bernama ku min pê re amade kiribû min montaja wî çêkirî ez ana amade dikim bi were parve dikim lê min xabin klîbî wî ez nikarim biweşînim ji ber ku heqê telîfê heye ancak stranekî gotiye bi dengê xwe zelal ancak wê stranê dikarim parve bikim problema me ya YouTube jî wisa ye yani ez klîban nikarim biweşiyam heqê telîfê heye ama sohbeta bi Seydxan Sevinç ra pir xweş e wekî din Lezgîn Botan mamoste Lezgîn Botan ez ê axaftina wî montaj bikim ez ê biweşînim vê êvarê bi wara ez îmkan bibînim xweş bû yani xweş bû xatir ji we bixwazim yani dawiya hefteyê pazar e belkî hinekî karê min derkeve îşev ez nikaribûm bernama zindî çê bikim ama ez ê bi were ji were vîdeoya biweşînim ama hûn jî eleqe nîşanê vîdeoya din ji kerema xwe re baş e me ez pê hesiyam Ehmed Pelda ez pê hesiyam nine li ser teşwîqa me jî li ser zora me jî li ser sohbetê me jî Ehmed Pelda dest bi YouTube'a xwe ya kurmancî kiriye pir xweş e sibê du sibê nava heftê de em ê dîsa vexwînin bikim mîvan la basa armanca xwe ya YouTubeê bike ew bülten çê nake ew hinekî basa mijarên cuda dike dibe em teşwîq bikin hevalên me ê YouTube çê dikin ê ser medya civakî çiqa ji destê wan tê dev ji Tirkî berdin werin ser rêya rast û hemî xebatê xwe bi Kurdî bikin em mecbûrin nifşa li pêşiya me teşwîqê kurmancî bikin mecbûrin çara me tune ye ê ku rabin bi Tirkî basa netewperestiya Kurdî bikin ê ku rabin bi Tirkî banga dijberiya asimilasyonê bikin ez bawerî bi wan nayînim ne rastin însanên rast dikarin pênc meha de Kurdî fêr bibin û bi Kurdî xebatê xwe bidomînin ez Ehmed Belda pîroz dikim bila were nava cîhana me a medya civakî bila YouTube'a xwe pêş bixe em jî piştgirî bidinê baş e ne tenê ew bila hemî hevalê me werin çêkin bila zêde be bila Kurdî li hev zêde be jî be bila bi sedan kanalê YouTubeê Kurdî hebin ma çi be xweş e kes zirar nake kes zirar nake fermano malatê ava ji bo alîkariyê hevalno bi vî wesilî ji kerema xwe re ji bîr nekin hem bibin abone û mesela endametiyê jî katıl butonê heye katıl butonî de ew mühim e bawer bikin ez pir dixwazim yani karsazê me jî hinekî bikeve nava faaliyetê yani ez van aliyê de qet nexwazim şermokî tevgerim qet nexwazim mütewazî jî tevgerim yani tonkî karsazê me hene îmkanê wan jî hene ama van îmkanê xwe naxin xizmeta rojnamegerên xwe medya civakî ji bo pêşkeve yani sirf derdora min ne deh rojnamevan hene hewce dariya wan bi alîkariyê heye yani merû mesela ez bixwe dît şerm dikim yani ji wan alîkarî bixwazim ez şerm dikim bibêjim hevalê hesû hevalê hesû here ji me re van agahiyan bîne ka tevlî bernameyê be çünkü tiştekî ez bidim wan tune ye pêdiviya wan jî heye hinekî wan li Rojava ne hinekî wan li Başûr e hinekî wan li Ewropayê ne di zorê dane mesela îmkan tune ez ji aliyê maddî ve piştgirî bidim wan ji bo ez bi min re bixebitin min re hevkariyê bikin ê nikarin ez ne dikarim ji wan bixwazim ne ew dikarin tevlî bin ê çima hemî ji ber problemê aborî ne yani em ji ber wê keve
Yani eji hakikaten naxwazim yani bütçeye xwe ya şexsî bütçeya malbatî bixim xizmeta hevalê xwe yê rojnameger ku ew jî di xizmeta we de bin. Yani ez wî jî naxwazim. Bütçeya şexsî tiştekî ye, bütçeya min a şexsî têra min dike. Ez îdare xwe dikim wekî şexs. Li Ewropayê ne problem e. Pêdiviya min tune ye yani. Bi alîkariya YouTube'ê pêdiviya min bi dihata YouTube'ê tune ye. Ama hevalê min ê rojnameger dibe qezenç bikin. Ji bo qezenç bikin dibe ez bidim wan. Dibe ez bidim wan. Çawa bidim wan? Dibe ev kanala min bide wan. Me jî hî pergalekî wisa ava nekiriye nava xwe de. Tabii pêdiviya me mesela sed du süd karsaz eger bikaribin ji me re kanalekî wisa dewlemend ava bikin di nava salekî de bawer bikin em dikarin pir tiştên serkeftî çê bikin. Yani pir rojnamevanên serkeftî hene derdora min. Mala we ava bi vîya we em xatir ji we bixwazin bêhêviya rojên xwe azad.